Merdinê di nehrojên cejnê da bereketa geştiyaran heye 250,000 kes li bajêr di otelên bajêr da mane zêdetirî 500,000 kes jî hatin û çûyîn kirine ez niha li gundê kevnar dara me hatin çûyînekî gelekî zêde he ji gelek bajaran ji welatan turistên vira tabii ki reng û dengê geştiyariyê jî gelekî geşpiyel vira navê te bixêr. Navê Zeyniye. Kek Zeynî li vira kek Zeynî kera wî heye û caşka kera wî heye caşkekî piçûk û şêrîn çend roj ye ev caşka te? Ev daşkan 20 rojî ye. Em tên vê dike turîsta kêfa wan tînin. Em dixwazin ku pêşa bibin. Em Zarok swar dikî li kerê. Ez zarok alê swar dikim. Baş e turekî çend de ya ku zarok lê swar? 5 wereqî din me. 5 lîre. E. Baş eleqe heye. Vay baş em nanê me derdikevin. Tem caşka te re fotoğraf dikişînin. Fotoğraf dikişînin li kerê swartin. Navê caşka te heye navek wî? Navê Fındık e. Fındık e. Vallahi weke fındıka şirine fındık zarokên geştiyara tem pera wêne dikişinin he bistro jiye bebek e bebekekî zavşî şerîne spasiya terkim de oğur ve jinavrê derê wekî din jî li vira ew trimbelên taybet a tevehene geştiyar jî bi vî rengî tenê ev jî 2 kilometr dûrî Mêrdînê ye ciyekî gelekî xweş e bajarekî kevnar yê kevirî yê serdema Romayan e tên vira wêne dikişinin demekî xweş derbas dikin li gel wî xwarin û vexwarina xwe dixwin diçin. İsal hedef zêdetirî 5 milyon geştiyarın ji bo Mêrdînê. Geko qewet beşteran. Eyvallah sağ olun. Bxêrê hatine ser çabarat. Haydi da gelekî qelebalğe vira. Ev çi ev izdihama. Wanê wetê hûn çi didin wan çi dixwin çi Wanê me tê em dewê me li vê derê meşhûr e. Zarokê me şamborek ave dikin. Em ji wan dibê şamborek yanî kirmancî navê wan şamborekin. û pîza heye. Aperet yanî êk tê wilo serniga êk bixwe yani birçîbûnê ji cem yani şey şamborek. Hatina awqa insan bi hezaran arebe pir qelebalğe hûn kêf xweşin. Em gelkî kêf xweş in. Em dixwazin timî wilo bime. Gelek. Ez jî te spas. Belê rewş ew e li gundê kevnar dara jiyanekî gundînî jî hûn dikarin bibînin jiyanekî modern jî hûn dikarin bibînin têkelê hev reng û dengekî gelekî xweş vî wersa geştiyariyê da îsal bi taybet hem Mêrdîn hem Amed hem Riha hem Batman bajarên dewrûberên Mêrdînê gelekî qelebalixin hewayî dî germ bû ji Avrupayê jî zêdetir jî bendewariya saziyên geştiyarî ew ku ji roşilata dûr welatên weke Çîn weke Japonyayê jî geştiyar werin kar û xebata walîtî û şaredariyên Mêrdînê ji bo wî yekê ne.